باش خوندکارên hêja îro jî em waneyek ne hîjwanê refê yazda waneya yê dîrok em digên em beşê siya de ne waneya me duyemîn tevgerên li dijî îslama dijber. Di vê wanê jî xwe em ê behsa wek me wana dijî me behsa wan tevgeran kirin yê ku li dijî îslama dijber yê xerremiya bûn serdana Sumbad û serdana Usta Ezîz serdana Ermuqena evê xerremiya bûn û îro yek ji wan jî ji xwe em vê wanê jî behs dikin serdana Babik ew jî ya xerremiya bû û behsa ya Resaniya jî bikin. Serdana Babik xurremî. Ji xwe ev serdana Babik ji xwe serdana herî dirêj ya xerremiya bû ya herî bihêz û herî dirêj ji heşt û şazdan de êzayînê di dema Xelîfa Ebasî Mamûn de di vê demê de ev serdan çêbû ji xwe Ebasîya pir giranî da ser şerê li dijî vê serdanê ji ber ku serdanek pir dirêj kir û pir xurt û girsayî Ebasî gelek şerran de dijî wan dişkestin babikiya gelek devestendin gelek dever herêm xizin destê xwe de wek Azerbaycan tevayî xizin destê xwe de gelek jî ji beşên ji Rojhilatê Kurdistanê û Rojavayê Ermînya jî ev deveranagî xizin destê xwe û ji xwe piraniya şînê wê Kurd û deynam bûn. Di vir de ji xwe ev serdan qurbûna xwe sûda vê qurbûnê ji ku digirt ji herêma wan çiyayî bû. Herêma wan çiyayî bû asê bûn ji pir hêzê Ebasîya ber wan diçû dişkestin ji ber ku babikiya şerê wan şerê lêde û bireve wek bêjin bi erebî ker û fer. Ev şerêyanê ji ber wê şerî gerîla vî şerî bi ser diketin û hêzê Ebasî neçar diman dihatin şkenandin û dereviyan. Ev dema Xelîfê Ebasî Mamûn tim û dayîm çi hêzab ser wan dişandin ew hêza dihat şkenandin. Serdana Babik wek kelemekê ma di pêşiya Mamûn Xelîfe Mamûn heta gomir jî ev serdan neşkenand û dawî lê neanî ta Xelîfe Mu'tasim Billah hat. Êdî ev Xelîfe bêjî tektîka xwe guherd got karibe vê serdanê bişkîne. Ji xwe tektîka wî yek jê hêzek taybet ya şerê çiya bikin şerê çiyayî bikin hêzek ava kir ev hêze taybet ji bo şerê çiya û vekirina qela û kolana xendeqa ji xwe xurser wê perwerde kir û bibûn pispor di vê hawî de şerê çiyayî. Ev hêze ava kirin ji bo şerê ji bo vê serdanê bişkînin û wekî dijî ya dida sîxurî pir kirin sîxurî bela kirin di nava van herêmê got babikî bin de desthilatdariya babikiya bû sîxurê xwe bela kirin û ji xwe hinek cemaet jî kar dikirin wek mirteza û ji wan re kar dikirin ji bo çeyên û agahiyên derew bela bikin di nav millet de ji bo gel li babikiya sor bikin û dijî wan direxin. Êdî ev bû wek xurtiyek ji Ebasîya çêkir ku karibin vê serdanê bişkînin. Ji xwe Ebasîya
شهر حمزانê de şerê Hemezanê de heşt û sî de babikî wir dişkenandin gelek babikî kuştin gelek senedên kuştin bi hezara û ji xwe hinek ji wan reviyan çûn vêla sînorên Bizantiya sînorê Bizantiya wêdekê û hinek jî ji xwe sebeba xıyaneta çêdibû ew sîxurên navan de ew cemaetê çeyên agahî derew belav bikirin diriya wana gelek serkêşê û mezinê vê serhildanê ji xwe dihatin kuştin û ji xwe di piştî wê jî Ebasiya ber bi qel'a Bezêr li wê qeleyê ji xwe babikî dorpêç kirin û babikî di wir de jî ji xwe di heşt û sî û hefta de bû ebûye babikê Xurremî neçarma ber bi sînorê Bizantiya çû dixwest wêdekê xwequr bike dîz vegere şerê Ebasiya bike di wir de çû piştî dinkê çû Ermînyayê di wir de Suheyl bin Sumbad yê qela Şakî li wêdekê dihîst got babik Xurremî hatiye derbasî wê derê bûyê ew anî cem xwe mêvandariya wî kir û di vir de Suheyl bin Sumbad têkilî bi fermandarê Ebasiya çêkir Afşîn fermandarê Ebasiyayê li wê herêmê bi hev re kar kirin got babik Xurremî girtin bidin ji xwe fexr çêkirin ew xwarbirî çîrekê û li wêdekê Afşîn babik Xurremî xist destê ket destê wan de bû dî hat girtin wî bir bi hêla Samurayê ya li Iraqê ana li wêdekê ji xwe Xelîfe Ebasî Mutesim dixwest bi xwe li ser kuştinayî bisekine dema ji xwe dibêjin celadê berî bikuje ji perçeyî laşê babik bo jêkê bera hîntir bieze bera hîntir êşê bikişî ji bo wek bêje hîngî wan dewleta Ebasî pir qeheran pir êşand û pir nemakarî bûn pê dixwestin rengekî hovanewî bikujin wek heyfekê lê babik wextê perçî dihat jêkirin ji xwe di venî leş gewdê xwe xwîna dihat rijandin ew xwîna bi laşê xwe di wecê xwe de da Xelîfe Mutesim macê mayê vî wek tişkî balayê kişand got çi dike ev ya babik xwe got dibêje bera xelk nebêjin babik ji mirinê ditirse û ji xwe ev ya ji xwe nîşana sorbûnê ew xwînanê nîşana sorbûnê ya got rengê sor sembola Xurremiya bûn ev jî ji xwe şoreşa herî dawî serdana herî dawî ya Xurremiya li dijî îslama dijber bûn ji xwe me di vir de me serdana babik di vir wek me nas kir li ku derket çawa çêbû dawîkirina wî dawiya serdana wî çawa hat bi qehremanîkê hat kuştin heta dawiya wî tev got kelem bû dijî Ebasiya dema Mamun de û gelekî diş ew îşandin jî lê heta dawiya xwe çî de qehremanî kir di wir de û cê lêkolîna em bên ser yarasanî ji xwe ev tevger destpêka xwe li Loristanê di sedsala heftan de dest pê kir û belav bû li Şehrezûrê belav bû li Xuramanê ser bingehekê bingeha got parastina çanda zerdeştî yani ev tevger li ser bingeha parastina çanda zerdeştî ser wê ava bû
يعني خو ديتن انه اسلام دجبر اسلام ما اسلام راستي ولا وان قديت ناو فكرن جو نافي اهل الحق يعني حق الدستي واندي ويا رساني شو معناوي وتاوي جواكا دوست تدي واتيتي شخوها يا رساني هناك تايبتي وان هبون تايبتان دي وان هبون وك پرست دريا موزيكي به عبادت خود دريا موزيكي به عبادت خود کرن تشني ديجي جوینی وان جواتی وانی ایگ اولی نان و گوشت کلاندی لسر باورمندی خود بلا دکن حاضر و تایبەتمەندیەک وانی دیژی هەبوو پەرگاڵا براتیê di navbera zilam û zilam û jin û jin ev heya jî pêşketî bû û cihê jinê ceman cîkî bilind bû jin rêveberiya cevatê dikir rêveberiya olî jî dikir û taybetmendiyek wan ji xwe a xalkêş gihana dawî dibêjin êg emelî tiştî wî baş bin wê bigê asta pîr ya herî bilind esmanê herî bilind wê ev êgo tiştê wî baş bin karî wî baş bin yani emelî wî baş bin wê bigê vê asta pîr ya esmanê herî bilind û êgo emelî xerabiyê dikir xerabî kirî ev wê tim di hesaba de derbas bibin. Ji xwe yarasanî ta demek dirêj ev yarasanî ji xwe dijî îslama dijber bû heta demek dirêj jî ji xwe parast û çanda xwe diparast û ta niha jî ji xwe heta roja îro jî ji xwe yarasanî li Rojhilatê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê jî hîn heye gelek cîwanî ta niha hîn xwanê ne wek perestê wan îbadeta wan hîn tiştê wan berê hîn heye lê di hêla wêjeyî de ji xwe gelkî bi wêjeya Kurdî ji xwe ew pêşeyên wêjeya Kurdî ji xwe gelek dîrok nas dibêjin ne ji yarasanî ba wê wêjeya Kurdî ne li vê astê de ba wê hîn kêmtir ba lastir ba û ji xwe jinê yarasanî jî rolek wanî pir girîng di wêjeya Kurdî de heye û ji xwe pirtûkek wanî pîroz heye pirtûka wanî pîroz serencam wek dibêje serencam ji xwe çarenûs jêr tê gotin ev kitêb ev pirtûka han ji xwe bi zimanê Kurdî û zimanê goranî li Başûrê Kurdistanê hana pêkiranî ki bi zimanê Kurdî û zimanê goranî ev pirtûk hatin nivîsandin. Ji xwe me serhedana babik me nas kir û me yarasanî jî ji xwe wek tevger li dijî îslama dijber me ew jî nas kirin û di vir de me waneya xwedayî kir lê em ê pirsên xandinê jî ji xwe çareser bikin. Pirsê me yê nirxandinê yê vê wanê di rûpela heftê û niha de serhildana babik li kîjan herêmê belav bû. Wek me got ji xwe serhildana babik gelekî berfireh bû li Azerbaycanê beşên mezin ji Rojhilatê Kurdistanê û Rojavayê Ermînya belav bûn. Li Azerbaycan û Rojhilatê Kurdistanê û beşên ji Rojavayê Ermînya. Ev deverê lê babik serhildana babik lê belav bû. Serhildana babik çawa bi hêz dibin. Ji xwe me got sûz ji çi girt ji çiyayê wênî asê çiyayê asê bûn Ebasîn karî bûn derbasî herêmê wan bibin û ji şerê wan tektîka wanî şer
ليدا وبرا كر وفر اف تشت شر جريلا اف شر يعني اف هري مواني تشاي هيش جو سلدانا وان بيستر وعباسي قال لك ايش كشان حتى اف سلدان شكنان تكتيكين جو دولتا عباسي لديجي سلدانا بابك بكاراني من الزمان شو وقت ما جو اشتي معتصم خلافت بو خلیفه عباسی ایدی تکتیکی خو گوهرتن لیش بو وی سردانی بشکین اف تکتیکایی که هیزین تایبت ایگو وقت ما گو هیزین تایبت ایگو هیزین چیایی شر بکن هیزین چیایی آواکه و اف هیزانا کارمل چیا شر بکن و القلاجی و القلا دور پیش بکن و قلا وکن و شر کورانا خندقه و بو پروردهش خواست بیابیدن و دریا آدیجی شوی تکتیکا وایدن سیخوری دناوا جواکا هرمین باکیا هرمین سردانی ور سیخوری بلا کر گلک جماعتی وانی مرتزق لویده که کار دکرنش بو نوچه و آگاهین درو بلا بکن جبو بی سردانی جهر بخینن اف تکتیکی آمو آچارا هن تایبتمندین یا رسانی شروع بکن شوک مگو تایبتمندی وان یا رسانیا پنج تایبتمندی وان هن پرستنا بریا موزیکی يعني عبادتها دريا موزيكي مثلا دف ما دفيره او بموزيكيره عبادتها خود كرن دي جواتين اوليده نانو گوشت کلاندی لسر باورمندان بلاغ كرن هفجي هبو و گوستنا يهانا لسر دنگهي يگو يعني او مگو مثلا دنيا ايگ باشيه بيت يوي بيجي آستا پير اسماني هري بلند وی خرابیه شویه وی تند حسابا درباز بده سیستما براتی دنابرا زلام و زلا و جن ده لبر لپیش دکت و جن ده ناوا جواکی ده هم ده ریوبریا جواکی ده و هم ده ریوبریا اولی ده لبر جه دیگر شویه ما پرسی خوی مخانده جی چاره سر کرن و موانای خوچی داوی آنی سرکفتنی جوالت خوازه و بوید خوشیده